Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê musulmana gelek ji me dipirsin, dibê ez dixwazim xitmê xwe teslîm kim, eceba ez ê çawa teslîm kim? Ya da dibê ez Quranê dixwênim, hinek dibêjin dibê tu mana wê nizanê, tu bixwênê jî xêra wê ji te re nayê. Eceba dikarê di heqê vê meselê de ji me re vîdeokê hazir kê? Ez jî dixwazim di vê vîdeoya xwe de behsa va her du mesela bikim. Gelê misilmana Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê ji bo herfeke Quranê, ji bo her herfeke Quranê Xwedê Teala xêrekê jekî re dinivîsênê. Te dî Quran wextê ku yek Fatîhê dixwênê piştre Baqara suresî yek dixwênê di serê wê de dibê Elîf, Lam, Mîm. Sê herf in ema pev re tê xwendin, Elîf, Lam, Mîm, Pêxemberê me dibê Elîf bi xêrekê ye, Lam bi xêrekê ye, Mîm bi xêrekê ye. Wextê misilmanek xêrekê dike yek bi deha tê qebûlkirin. Yanî wextê ku tu dibê Elîf tu deh xêra qizinc dikê, wextê ku tu dibê Lam tu deh xêra qizinc dikê, wextê ku tu dibê Mîm tu deh xêra qizinc dikê. Ev enya kêm e. Rast e însan kelamê Xwedê dixwênê, Quranê dixwênê, yanî ya baş ew e ku tu Quranê jî bixwênê û tu mana wê jî bixwênê. Ema belkî oqumeya zima te nebê, belkî em bêjin zimanê te yî xwendinê tine bê, ê wî çaxî te Quran xwendiye tu naxwênê, belê tê xwênê. Çima? Çunku Quran kelamê Xwedê ye. Te dî carna mesela şerqîkek, turkîkek yek jê fêm nake jî tê mêjinê hêstirê te hatine xwarê, tu zanê ku ew yani tê de huzn heye, tê de keder heye, li guhê te xweş tê, li qelbê te xweş tê. Ev gotineke dunyayî ye. Yani şi'rek tê xwendin, gotineke xweşik tê gotin, ne bi zimanê me yê jî kêfa me tê, qelbê me pê rehet dibê. Ê Quran jî kelamê Xwedê ye. Xwedê Teala ev kelam ji me re şiyandiye ku wextê em bixwênin wê îlla xêr ji me re ê nivîsandin. Însanê musulman gereke bi va gotinê însanê ku dibê wela xêra wê nîne tu mana wê nizanê gereke bi wa neyê xapandin. Dibê zemanekî dibê alimek di ber gundekî re derbas bûye dibê li wa bûye şev li wê derê razihane dibê di xew de meyizandiye ku ew mezelê gundiye her mirîkek li ser kêlka xwe rûniştiye û wextê hinek dû re derbas dibin ji wa re dua dikin, ji wa re Quranê dixwênin, destê xwe tavêjinê de û digirin dixine paşila xwe de. Di meyzênê ku mezelek jê wilo nava wî rehinkayî ye, bûye bexçek ji bexçê cinetê, mêrek di mezelê xwe de ye, derneketiye serê kêlika xwe. Wilo mezelê wî jî şi'le didê. Dibê şeveqê dirabê ji xwediyê malê re dibêjê dibê ka min bibe nav mezela. Wî dibê nav mezela dibê ma ha ev mezel ê kê ye? Dibê wela ê zilamekî salih bû, zilamekî qenc bû. Dibê pekî zarokê wî çîşî dikin? Dibê wela zarokê wî xwendevan in. Însan nexwende ne û zehf ji bavê xwe re Quranê dixwînin, jê re dua dikin. Xelk zehf ji wan re dibê Xwedê ji te razî bê. Yanî zarokî zarokine qenc in. Teyî pêxemberê me jî dibêjê dibê wextê zarokêkî piştiyekî re hebin û jekî re dua bikin û salih bin, dibê defterayekî xêra qepat nabê. Ji zarokî jê re Quranê dixwînin, xêra didin, dibê mezelî wî şu'le dida. Ha dibê mesele dêmekî ev e, ê vayê dî zarokê wa tişekî ji wa re naşênin, ê vîna zarokê vî xwendevan in, Quranê dixwînin, xêra dişênin, dêmekî ji wilo yanî ev xewn min dît. Dibê zeman tê ve çê weke deh sal, 15 20 sal tê ve derbas dibin, dibê ew alim dîse di wî gundî re derbas dibê, dîse li wî gundî dibê mêvan. Dibê dîse di xew de dibînê, di meyzênê ewê ku mezelî wî xweş bû û der nediket. Destê xwe netavête wa fatîha û wa dua, dibê meyzan ku ew jî derketiye serê kêlikekê û ew jî wextê ku hinek dua dixwênin ew xêra ku diçê ew jî zem dikê û dixê paşla xwe de. Dibê dîsa dipirsê dibê ya ew mezelê ku ez cara dî hatim hal û meselê wî îşev min ev xewn dît ev çi mesele ye? Gola zarokî rehmet kirin ji dinyayê bar kirin kesî ku jê re Quranê bixwênê kesî ku jê re dua bike kesî ku jê re xêra bişênê nema. Ha ku demek kî yanî mesele ev e. Bije ev hîkayeke xewneke ema Pêxemberê me aleyhîsselam dibe însanê Quranxwendî wextê Quranê dixwênê dibe her herfeke wê bi deh xêra ya. Wextê ku sê herfa dixwênê 30 xêr dike. Ê Quran 30 cuzo ya wextê ku tu tevî bixwênê û Xwedê jî dibêje dibe Ela bi zikrillahî tatmainnul qulûb. Dibê bi zikrê Xwedê qelbê însan rehet dibê. Wextê însan Quranê dixwênê, wextê ku dibê Subhanallah, wextê ku dibê Elhamdulillah, wextê ku dibê La ilahe illallah û Allah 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 qelbê wî însanî rehet dibê, mutmaîn dibê. Bêje gelê musulmana em ê xitmê xwe çawa teslîm kin? Ava mesela Quran destê min de ye. Mesela ji xwe ji vî serî ve tu dest pê dikê Fatîhe ya. Fatîhe mesela piştre jî Beqere sûresî ye û tu çi dikê tu vê Quranê dixwênê dixwênê heta ku xilas dibê. Wextê xilas bû hal paşiya wê wextê Quran xilas dibê te dî Feleq û Nas wana jî xilas dibin di sona wê de dua keya. Mezê ev jî bi erebî ye. Gelek ji me belkî mana wê nizanin. Ez dixwazim hinekî mana wê ji we re bêjim. Mesela, Bismillahirrahmanirrahim wextê ku tu xitma xwe teslîm dikê, tu dibê bi wî navê Xwedayê ku Rehman û Rehîm e. Elhamdulillahî Rabbil Alemîn, hemd ji Rebbê alemê re ye. Wel aqîbetu lil mutteqîn û aqîbet jî, xilasî jî ji însanê ku ji Xwedê ditirsin re ye. Wextê tirsa Xwedê di qelbê însan de hebe û mutteqî be, emrê Xwedê bi cî bêne û nehî Xwedê jî bi cî bêne, ew însan wê keve cennetê de. Ji dibê wel aqîbetu lil mutteqîn dibê xilasî, son, ji însanê mutteqî re ye. We la udwane îlla ala zalimîn Xwedê ne neyarê kesî ye, Xwedê neyarê zalima ye, ew însanê ku zulmê dikin Xwedê neyartiyê bi wa re dike. Yosa Xwedê em tev xuliqandine, em tev ebdê Xwedê ne. Me zê hemdê Xwedê kir. Dûvre, Wesselatu wesselamu ala Resulîna Muhemmedin we ala alihi we sahbihi ecmeîn. Dibê selat û selam li ser pêxemberê me Hezretî Muhemmed sallallahu aleyhi we sellem bin û li ser alê wî bê, li ser eshabiyê wî bê û ecmeîn ser me teva jî bê. Rabbena teqebbel minna inneke entes semî'ul elîm. Dibe ya Rabbî tu vê xwendinê ji me qebûl bike. Tu semî'î, tu dengê me dikê, tu elîmî, tu bi her tiştî zanê ya Rabbî. We tub eleyna ya Mewlana inneke entet tewwabur rehîm. Dibe ya Mewlayê me, ya Rabbê me, dibe tobê me qebûl bike. Çunku ê go toba qebûl dike tu yî, ê go rehmê dike tu yî, ê go rehîmî tu yî. Wehdîna û hîdayetê bixe nesîbê me. We weffiqne îlel heqqî û heqqiyê de me muweffeq bike, di heqqiyê de, di qenciyê de me muweffeq bike. We îla terîqin musteqîm û ya Rebbî tu di riya rast de jî me muweffeq bike, berê me bide riya rast, ber em di riya rast de bimeşin. Bi çi? Bi bereketil Quranil Azîm, bi na bi bereketa vê Qurana mezin ya Rebbî tu vana bide me. Û we bi hurmetî men erseltehu rehmeten lil alemîn û ji bo wî pêxemberê ku te rehmet ji însana re şiyandiye ya Rebbî bi wesîla wî bi hurmeta wî ya Rebbî tu çi bike tu be berê me bide riya rast û tu tewfîqa me di riya musteqîm de bike. Wa'fu anna ya Kerîm. Ya Rabbî me efû bike, wa'fu enne ya Rahîm, dîsa ya ê ku rehma wî zehf e me efû bike, wexfîr lena zunûbena, Ya Rabbî gunhê me jî efû bike, bi fedlîke, bi lutfa xwe, we keremîke, bi kerema xwe, ya ekremel ekremîn, ya ê ku kerema wî zehf e, Ya Rabbî tu gunhê me efû bike. Allahümme zeyîne bi zînetil Quran, Ya Rabbî Bi wê sûsa Quranê ya Rebî tu me tezyîn bike, tu me xweşik bike. We ekrîmne bî kerametil Quran û bi kerema Quranê bi me re kerem bike ya Rebî. We şerrîf bi şerafetil Quran ya Rebî bi şerefa Quranê tu me bi şeref bike. We elbîsne bi xil'atil Quran we edxilnel cennete bi şefe'atil Quran ya Rebî tu cilê Got, Quranê gotî ew lîbasû teqwa ye, ya Rebî tu wî cila wê cilê li me bike û bi şefeeta Quranê jî ya Rebî tu me daxilî cennetê bike. Mêzê ev tev çi ne? Evana dua ne. Ve afîne min kullî bela'id dunya ve ezabil axire, Ya Rebî ji belayê dunyayê, ji belayê axretê bi hurmetil Quran, bi vê hurmeta Quranê Ya Rebî tu me efû bike, tu me xilas bike, tu me jê ji wa bela û musîbeta çi bike, me xilas bike. Werhem cemî'e ummetî Muhemmedin ya Rehîm û ya Rehman. Ya ew Rebbê ku Rehman û Rehîm e, tu li cemî'ê ummeta Muhemmed werê rehmê ya Rebbî. Allahümme ec'alil Qur'ane lena fid-dunya qarîna. Ya Rebbî li vê dinyayê vê Qur'anê bixe hevalê me. We fil qebrî munîsa û di sebra me di qebrê de bi vê Quranê bêne ya Rebî. We fil qiyametî şefî'a di qiyametê de ji me re bixe şefeetçî. We ala sîratî nûra û li ser pira selatê ya Rebî tu ji me re bixe nûr. Bere bibê rehinkayî. We îlel cennetî refîqa di cennetê de jî bixe hevalê me. We minen narî sitren we hîcaba, ji agirê cehnemê jî ji me re bixe perde ya Rebbî, me bere ev Quran me ji cehnemê bistirênê. We îlel xeyratî kullîha delîla û bere berê me bidê xêra ya Rebbî. Bi fedlîke we cûdîke we keremîke ya Kerîm, Allahûmme ehdîne bi hîdayetil Quran, ya Rebbî ti hîdayeta Quranê bixe nesîbê me. We neccîne mînen nîranî bî kerametil Quran, Bi xêra Quranê ya Rebbî ti me ji agirê cehenemê xilas bike. Werfe'h derecatîna bi fedîletil Quran, Bi lutfa Quranê ya Rebbî ti dereceyê me bilind bike. We keffîr enne seyîatîne bi tîlawetil Quran, Bi xwendina Quranê ya Rebbî ti gunhê me bixê kefaret yanî wê xwendina Quranê ji gunhê me re çi bikê? Bikê kefaret. Ya zel fedlî wel îhsan, Allahûmme tehîr qulûbena, ya Rebî ti qelbê me paqij bike. Westur uyûbena, ti eybê me veşêre ya Rebî. Weşfî merdana, ya Rebî ti nexweşê me şîfa bike. Weqdî duyûnena, ya Rebî ev deynê ku pişta me tewandine ti wa deyna ser pişta me rake ya Rebî. We beyid ucuhena, tu rûyê me spî bike, tu bi nûr bike. Werfe'h derecatîne, ya Rebî tu dereceyê me bilind bike. Werhem abaena û tu rehmê li dê û bavê me bike ya Rebî. Wexfîr ummehatîna, tu diyê me heta ji me ji diya me bigire û heta bigihê diya me Hawa ya Rebî tu we efû bike. Weslih dînena we dunyana, ya Rebî tu dunya me jî û axreta me jî ji me re biselhêne, xweş bike. We şettît şemle e'daîna wehfez ehlena we emwalena we bîladena min cemî'il afatî wel emradî wel belaya, ya Rebî tu ehlê me û malê me û bajarê me ji afat û nexweşî û bela muhafeze bike ya Rebî. We sebbit eqdamena, ya Rabbî ser pira selatê ti nigê me saxlem bike ya Rabbî em dûr de neşemitin, wensurna alel qewmil kafirîn, ya Rabbî li ser kafira jî ti yardima me, nusreta me bike ya Rabbî. Bi hurmetil Qur'anil ezîm, bi navê vê Qur'ana mezin ya Rabbî ti va teva bixê nesîbê me. Allahümme bellîg sewabe ma qere'nahu, Ya Rabbî ev Qur'ana ku me xwend, we nûre ma telewnahu îla ruhî seyîdîna, xêra vê Qur'ana ku me xwend, Ya Rabbî. Ti xêra wê bide seyîdê me. Seyîdê me kî ye? Mezinê me kî ye? Muhemmedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbî ti bigihênê ser rihê pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ila erwahî cemî'il enbiyai vel murselîn. Çiqa pêxemberê ku hene, çiqa resûlê ku hene ya Rabbî ti bigihênê ber rihê wa. Selawatullahi ve selamu aleyhim ecmeîn. Selawatê Xwedê û selamê Xwedê li ser wa pêxembera bin û ser me teva jî bê. Ve îla erwahî alihim ve ewladihim ve ezwacihim ve eshabihim û ser rihê aîlê wa pêxembera û ser ê zarokê wa yê ku ser îmanê mirine û we ezwacîm pîrekê wa we eshabîhîm hevalê wa ê ku ji ummetê wa pêxembere ne we etbaîhîm ê ku îman bi wa anîne we cemîî zurrîyatîhîm û çiqa zurîyetê wa yê ku misilman in ya Rebbî di xêra vê Quranê xwendina vê Quranê bigihêne rihê wa. Ridwanullahi aleyhim ecmeîn ve îla erwahî abaîna û ya Rebbî tu xwendina vê Quranê bigihêne ber rihê bavê me ve ummehatîna diyê me ve îxwanîna birayê me ve exewatîna xwehê me ve ewladîna zarokê me ve eqrîbaîna û eqrebayê me ve ehîbbaîna ê ku hij me dikin ê ku em hij wa dikin Ve esdîqaîna hevalê me ve ustazîna ê ku dersa me dana meznatiya me kirina ve ustazî ustazîna û seydayê seydalerê me jî ve meşayîxîna û meznê me ve lîmen kane lehu heqqun aleyna û çiqa însanê ku heqê wa ser me heye ya Rebbî di xêra vê xwendinê bixê nesîbê wa jî ti ser rihê wa jî qebûl bikê. Ve li cemî'il mu'minîne vel mu'minat Bê çiqa mu'min û mu'mînat hene, wel muslimîne wel muslîmat, çiqa musulmanê zilam û ê pîrek hene, Ya Rebbî tu bigihênê ber rihê wa jî. El ehyâi minhum wel emwât, Ya Rebbî ê sax û ê mirî li teva. Ya qadiyel hacat, ya ê ku îhtiyaciyê kî diqedêne ya Rebbî, we ya mucîbed de'wat, ya ew ê ku cewaba duayê me didê, duayê me qebûl dike. Îstecîb duaana, ya Rebbî tu duayê me qebûl bike, ya erhemerrahimîn, ya ew ê ku rehma wî en zehf e. Subhane Rabbike Rabbil Izzetî amma yesîfûn we selamun alel murselîn welhamdulillahî Rabbil alemîn. Ji sona wê de çi heye? El Fatiha. Ji xwe wextê ku tu vêna bixwênê, mêzê çiqa dua wê xweş bû, hemû tiştê ku dilê te de ne di vir de heye, wextê ku tu karibê tê vê erebiya wê xwênê. Ema gotibê wela ez nizanim erebiya wê bixwênim, erê min Quran xwendiye û ez zanim Quranê bixwênim, lê ew dua wê ez nizanim bixwênim, ez ê çawa teslîm kim, ew jî rehet e, tê destê xwe vekê, tê bê ya Rebbî hemd ji te re bê. Û selat û selam ser pêxemberê te bin ya Rebbî. Ya Rebbî ev Qur'ana ku vêga min xwend û min xilas kir û min xitim kir, ya Rebbî di xêra vê xitima min bigerêne ji bo xwe û ya Rebbî ez xêra xwendina xwe ez hediyeyî ser rihê pêxember dikim. Û li ser aîla wî û eqrebayê wî û sehabiyê wî û çiqa musulmanê ku hene, çi pîrek çi zilam, çiqa mu'mînê ku hene, çi zilam çi pîrek, ya Rebbî ez vê xêra vê xwendina xwe ji rihê wa re jî dişênim. Û ya Rebbî bê çiqa bavê min hene, diyê min hene, metkê min hene, xaltîkê min hene, eqrebayê min hene, Ya Rebbî tu bigihêne ber rihê wa jî. Jê dibê kîjan çi dilê te de heye tê wa bêjê bêjê tê bê ser rihê va vana vana dûvre mesela tu ji kê re xwendiye te ji bavê xwe re xwendiye tê bê xaseten ser rihê bavê min El Fatiha. Ya da te ji diya xwe re xwendiye xaseten ser rihê diya min El Fatiha tê Fatiha xwe xwênê û tê destê xwe ser rûyê xwe re bê Tê bi ya Rebî tu ji min qebûl bike. Eynî şekîl de carna te dî hinek jê tezbîya dikişênin, Subhanallah dikişênin, Elhamdulillah dikişênin, La îlahe îllallah dikişênin, Allahu Ekber dikişênin. Yanî xitima tesbîha jî wê çawa dê? Tê dîsa eynî şekîl de tê bi ya Rebî hemd ji te re bê, selat û selam ser pêxemberê te bin. Ya Rabbî xêra va tesbîhata ez ji pêxemberê me re û ez ji aîla wî re û ez ji sulela wî re û ez ji sehabiyê wî re û ez ji hemû misilmana re û ji hemû ji pîrekê misilmana re ez dişênim û tê dîsa bê bavê me û diyê me û metikê me û xaltîkê me û tê sonê de dîsa bê xaseten ser ji bo yî rihê filan kes El Fatîha tê Fatîha xwe xwênê û tê bi wî şikilî teslîm kê. Wextê ku zaten tu zanibê wê duayê bixwênê va mana wê jî got dikarê qarşilaştirmîş bikê. Mesela dua wê jî ev e, tê çikê tê bi wî şikilî xwênê. Bêje gelê misilmana yanî alimê me yî berê tiştek nemaye ku ji me re negotine. Gelek îsan mesela derdikevine sosyal medyayê. Mesela tiştine nû dibêjin, tiştine xelet dibêjin, tiştine ku car di kitêbê de dîtine tê mezênê xwendin ji bo ku bibine medyatîk yanî mesel qarşê medyayê. Mesela ê min şexsen sebebê ku ez vêga di vir de va we'za dikim hingî me ew însan dîtin gelek însana ku evîna xelet dibêje, evîna xelet dibêje, evîna xelet dibêje û me jî me wa rexne dikir, me wa eleştirmîş dikir. Bêje dûv re hineka goya û deka vîdokê bikişêne ti jî ji xelkê re bêje. Em li vê derê em va vîdoya dikişênin, em ji va însana re xeber didin. Ê min tek gayek ku amaceke me heye. Ez dixwazim ku ez qelbê we rehet bikim. Yanî misilman vêga di nava yanî gelekê misilmana psîkolojiya wa bozixa, tê mezênê ara wa û diya wa û bavê wa bozixa, aîla wa bozixa, tê mezê toplum bozixa, kes bi kesî re xeber nadê, silav kesî nake û heta êvarî behsa dîn dike. Heta êvarî behsa dîn dike halbukî di Quranê de Xwedê dibêje diya xwe re qenc bin, ji bavê xwe re qenc bin. Her roja înê we îtaî zilqurba Xwedê dibêje eqrebayê xwe re qenc bin, dibêje cîranê xwe re qenc bin, dibê halo bikin halo yekê ji vana nake. Wê ê wê bê eceba ya em vê Quranê dixwînin xêra wê ji miriya re çê naçê. Ka tu pêşî vayê dî xilas ke. Ka pêşî derdê xwe xilas ke, ka pêşî fitna xwe xilas ke, ka pêşî dedîqodiya xwe xilas ke, ka pêşî xerabiyê di ûrê te de, zikreşiyê di ûrê te de wa ji ûrê xwe bavêje, ka pêşî vana bike, bibe misilmankî qenc, Ku xelk bêje bê yaw ma maşallah wela zerer ji vî cîranî nayê, xerabî ji vî cîranî nayê, kes wela kes dibê evîna seba kesekî nakê, ne yanî zimanî wî girtiya daîma muhafizê zimanê xwe ya, ya vana yekê nakê, hatiye pey va tişta dikevê û tê mêzê nêvê ji xwe re rêk çêkir û civat çêkir. Yanî yanî sozde ev jî musulmanek e, musulmantiya xwe dimeşênê. Yanî zikê wî reş e reş. Zikê wî reş e, qelbê wî reş e. Helbûkî yanî vêga mesela got tu Quranê dixwênê, mesela tu ayetekê dixwênê tu manayê nizanibê jî. Va em mela ne jî, vêga gelekê ku derdikevine televîzyonê ez ji we re bêjim. Yanî va em mela ne, me bi sala xwendiye, li medresa me xwendiye, li mekteba me xwendiye. Yanî erê em mana wê zanin ema em jî mana Quranê ji 100% nizanin. Carna em Quranê dixwînin ayetek tê ber me em tê de dimênine asê em mecbûr tefsîrê alima dimêzên ka alima di heqê vê ayetê de çi gotiye em lê dimêzên em careke dî xwe dielimênin. Ê mêrik di heyata xwe de rojekê neçûye medresê, rojekê erebî nexwendiye, Wê bê Baqara ev qas, wê bê Elî Îmran ev qas Quranê didênê berê ji xwe nizanê bixwênê, zimanî ji xwe nazîvrê. Nikarê bê Elhemdulîllahî Rebbil Alemîn ema çi dikê derza Quranê didê, dibê ya ku hûn mana Quranê nizanibin, dibê emelê we boş e, îbadetê we boş e. Yanî zeman hatiye Hezretî Umer dahî Gotiye wela ez aha vê kelîma Quranê ez nizanim ka ji min re bêjin ev çi dibêje. Mezê ereb bû, hewqa alim bû, hewqa însankî mezin bû. Yanî wî jî gotiye wela ez aha mana vê kelîmê nizanim eceba kê mielimênê. Ma kelamê Xwedê yanî wilo ne qolay ya. Yanî alima bi hezar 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 milyon cîld kîtab ser Quranê çêkirine û hê jî xelk çêdike hê jî kesek negihaye binê wêna. Ji ji ber wilo gelê misilmana yanî em bi gotinê gelek îsana neyne xapandin. Yanî em wextê bêne xapandin em ê riya xwe şaş kin. Ji ber wilo însanê misilman gereke heya wî jê hebê. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.